الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. Hazreti Ömer radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Ameller ancak niyetlere göredir. Herkese niyet ettiği şeyin karşılığı vardır. Yüce Allah'ın nazına nail olma hasebiyle bu programın kendimizi halis kılmasını Rabbimizden talep ediyoruz. Samimiyeti kalbinin esası kılan Hazreti Ömer, cahiliye hayatında bile davasına olan bağlılığı ve kararlılığıyla bilinir. Ey İmam Ömer, ey İmam Ömer, ey dostu heval fedai peygamber. Cehdu cesarete selam iman Ömer. Hazreti Ömer, adalet timsali Hazreti Ömer. Malumunuz Peygamber Sevdalıları platformu her yıl Kasım ayını sahabe ayı olarak ilan etmiş. Geçen yıl Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ı anmış ve bu yılı da Hazreti Ömer'i anmaya ayırmış bulunuyor. Allah razı olsun kendilerinden. O sahabelerin, peygamberin ashabının o seçkin zatların hayatlarını, örnekliklerini günümüze taşımak için atılan bu güzel adımdan dolayı kendilerinden Allah razı olsun diyoruz. Şimdi Hazreti Ömer'i anlatmak gerçekten çok güç. Hazreti Ömer radıyallahu anh çok çok renkli bir kişilik. Çok farklı yönlerde, farklı alanlarda ön plana çıkmış bir kişilik. Faruk-u Adil Hazreti Ömer dedik. Onun farukiyeti, hakla batılı birbirinden keskin çizgilerle ayrışını ve onun özellikle ve özellikle hilafeti, hilafeti dönemindeki adaletini inşallah ele alacağız. Şimdi Hazreti Ömer hepimizin malumudur ki cahiliyeyi en derinliğine yaşamış bir kişidir. Cahiliye döneminde de Mekke'nin saygın kişiliklerinden birisiydi Hazreti Ömer. Şimdi Hazreti Ömer İslam'ın 6. yılına kadar bu hayatı yaşamış. Yani bütün günüyle cahiliyeti yaşamış ve bütün yönleriyle cahiliyeti kavramış bir kişi olarak 616 yılında İslam'la şereflenecek. Ey emri müminat, ey Hazreti İmam Ömer, Qet nedî adil bi misli te evî nev'i beşer. Te tije kir ev cihana me ji ehdê serteser. Te dilê mezlûma xweş kir, qet nehişti dû keder. Bêşubhe weke ku Peygamberê Xuda gotî aleyhissalatu vesselam her yek ji sahabeyê wî weke stêrkê li asîmanan e. Yek ji van sahabeyê bi qîmet jî bêşubhe Hezretî Umer radiyallahu Xuda lê bê. Ji bo her ferdekê Müslüman, ji bo her bavî, ji bo her dawetçî, ji bo her mezinî Hazreti Ömer de ders û ibretê xweşik hebe. Hazreti Ömer şexsiyetekî wisa bû, dawa xwe ji sexşê. Lewra hînge ku em li heyata Hezretî Umer dimeyzênin, îro ev argumanê ku xwediyê van zîhniyetê batil bi wanakê anîne ziman û vî milletê di pey kufra xwe de dimezînin, em dimeyzênin temamê va dermanê hanêkê di heyata Hezretî Umer de. Hezretî Umer hînge ku em lê dimeyzênin sozeke wî ye meşhûr. Dibe ku li ber çemê Firatê veya ber çemê Dîcleyê gulek, bizinekî, mêşinekî bixwe, ez ê wênakê xwe ji wênakê xwe mesûl bibînim di huzûra Xweda de. Ve îro ji bo ku ji bo ku fikra Hezretî Umer, ji bo ku baweriya Hezretî Umer Îro ne hatime li erdê me, di qelbê mezinê me de, li qelbê pêşîvanê me de, li ber çemê Firatê ne gur bizina dixwin. Îro li ber çemê Firatê, li ber çemê Dîcleyê xwîna Mislimana wekî çema diherikê vêca. Li edaleta li edaleta mezinê îro meyzênin û li edaleta Hezretî Umer meyzênin. Bê çawa yê wekî Hezretî Umer berî 1400 salî bi cesaret li ber zulmê, li ber şirkê serî hildidan û di nava quwetên kufrê de heqî îlan dikirin û tevî temamê zulm û eziyetê wanakê ji heqiyê paş ve nediçûn, hem ji Xuda re bê îro jî Umerê me jî hene. Îro beriya çend roja kete bazinê de we hemiya we vî tiştê hanêkê xwend, îtîrafa însanekî zalim, Pey ku hatiye girtin li Kanîreşê du heb birayê me hatibûne şehîdkirin tê bîra we. Rehmetiyê Cengiz Tiryakî û birayê me yî Rodî ku tê gotin şehîd bûbûn. Ne wisa? Di wan îtirafê xwe de çi gotibû qatil? Em çûne devê deriyê Wanakê, me got dev ji dawa xwe berdin, me got dev ji riya xwe berdin, me got dev ji partiya xwe Huda Par berdin, an em ê we bikujin, her duka jî ew îfade îstîmal kiribû. Çi ji destê we tê bikin, asla em dev ji riya heq bernadin, em dev ji dawa xwe bernadin. Îşte gereke her birayê me îro jî mislê van ezîzê me û gelekî wekî wana kê li pêşiya wan û bi pey wana kê dijî. Eger ku em bixwazin îro li van erdê hanêkê careke dîtirê. Edaleta Hezretî Umer, edaleta Quranê, edaleta sunneta Resûlê Xuda hakim bibê, careke dîtirê di van erda de biratî hakim bibê, xweşî hakim bibê, yekîtî hakim bibê, fitne û fesadî di nav misilmana de rabin, em baş bizanibin riya vî tiştê hanê kê ev e, Her mezin gereke Umerê xwe zimanê xwe bê. Her bav gereka Umerê mala xwe bê. Her pêşîvan gereka Umerê ê ku di pêşiya we de ye gereka Umer kê ji wan re kere bike. Em jî her yekî ji nefsa xwe gereka em dest pê bikin. Bi tewrê Hezretî Umer gereka em bêtirs bin. Gereka em ji birayê xwe Musulman re weke Pêxemberê.